Her li ser kiryar û binpêkirin û siyaseta PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê ku dimeşîne, astengkirina jiyana xelkê, xirabûna rewşa Rojavayê Kurdistanê bi hemû waran ve vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Hesen Salih endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya şirove dikin. Birêz Hesen hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye berî ku em derbasî naveroka vê mijarê bibin û li ser xirabûna rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî Dixwazim şiroveya te li ser eşkencedan û gefxwarina ku li Jîndar Berekat ji aliyê çekdarên PYD'ê ve ku îro serê sibehê hatibû revandin, bi tundî hatibû eşkencedan, tilîn wî hatibû şikandin, gef lê hatibû xwarin ji aliyê çekdarên PYD'ê ve bizanibim. Kerem bikim. Berê spas. Berê her tiştî bi navkirina me şeştî tê de ye. Ez Hesen Salih Endamê Komîta Siyasî ya Partiya Gel ya Kurdistanî Sûriya, Ez bi rastî bi vê agahdariyê hiseham yanî vê sibê bi ser cihê karê berêz Jîndar Berekat li bajarê Hesekê girtina kesê rûgirtî rûveşartî weke hercar got PYD çekdarê xwe dişêne bi ser xelkê de û talî ji xwe lê nake xwedî. Lê mixabin vê derbê tê xuyakirin ku ew nefş kiryarê xwe xirab û çewt naberde tevî ku çend danûstandin çêbûne navbena Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYNK'ê di bin serpereştiya Amerîkane de û vê taliyê jî Amerîkan du care hate dîtin ji bal ENKS'ê ve û tekez kirin li ser va kiryarê xirab ku vê zemanat garantor bûne garantor Amerîkan û Mezlûm Ebdê lê mixabin ew binpê dikin va va tiştê ku karê ku xirab dikin û dev ji ya xwe naberdin çimkî armanca we ew e ku Kurdê mayî jî ê li ser xaka Kurdistana Rojava ya dev Sûrî ve wa jî biterqên bihên ku li cîhanê bela bin weke ku piraniyê ku çûna li dinyayê bela bûn. Ez bêjim ev karê xirab ji encûmanê û partiyê kurdî tê xwestin ku bi lez îtîsalê bikin bi Amerîkana re cardî bêjin wa deyn ber erkê wana ku ew xwe dikine garantor û serpereşt di vê navberê de gerek bi erkê xwe re bin ne hema wilo bi gotin bêjin û PYD û çekdarê xwe wilo xirabiyê di welatê me de bikin. Ji ber çi ji ber çi aliyê gerentor çi Amerîka be çi jî Qesedê be bi taybetî Mezlûm Ebdê fermandarê giştî hêzên Sûriya Demokratîk pabendî bi sozên xwe neanîn ku ev kiryar werine rawestandin. Yanî bi berdewamiya van binpêkirin û kiryaran çi nameyan digihînin ENKS'ê binerîna te? Li nerîna min ez dibêjim yanî Amerîkan di dema Biden de yanî bi sistayî kar dikin yanî ew dev ji deveyê neberdane lê nebijdandin kar dikin û narawestin vî karê xirab. Ji alîkî dî ve yanî Qendîl û hevalbendê xwe ew jî nepêrene ev mesela levhatina Kurdan xwe bi ser bingeha proja netewî Kurdî û pîkolê dikin dixwazin ev levhatin xirab be weke çawa Sînorê Sêmalka ew hêrîşê ku berdanê de ciwanê şoreşgêr ew xirabiyê ku kirin bûne sedema ku deriyê Sêmalka hate girtin. Yanî dixwazin bi her rengî kefteleftê bikin ji bo ku ew levhatin neçê serî. Ez dibêjim yanî ji Encûmena Niştîmanî kesê welatperwer xwediyê proja netewî ji hemû partiyê Kurdî Divê çalakiya bikin, divê li ber xwe bidin, divê caliya me yê kurdî li derve, li her dever rabê ser xwe, dengê xwe bilind bike bi rengekî aştiyane ku ev nema tê pejirandin yanî ev mesela ku qirkirina gelê me ê ku rejîm di hê sala nikarî û me belawe bike, îro ew hatine dixwazin proja xwe qirkirina miletê me bibine serî. Ev qet divê em rê nedine wan. Baş e, tu dibêje Qendîl û baskên bi ser ve naxwazin ku rêkeftinek giştî di navbera her du aliyên Kurdî de çêbibe yan jî ev danûstandin bi ser bikevin. Eger em bêjin û hîn jî wekû te got ne Mezlûm Ebdê ne jî Amerîka ne pabendin bi sozên xwe derbarê rawestandina van binpêkirinan Derheqê xelkên Rojavayê Kurdistanê em ê li ser têkçûna rewşê, xirabûna rewşa Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Birêz Hesen yanî roj bi roj rewş xirabtir dibe, aloztir. zêdetir dibe. Çekdarên PYD, çeteyên ciwanên şoreşger yên faşîst em bêjin binpêkirinan encam didin roj bi roj. Yanî armanca çi PYD be, çi PKK be, çi ciwanên şoreşger be ji xirabûna rewşê bi giştî û astengkirina jiyana xelkê çi ye? Yanî niha çi pîlanekê bi cî dikin li Rojavayê Kurdistanê bi vê siyaseta ku dimeşîne? Belê ew hatiye xuyakirin ku ew dixwazin yanî yanî dîroka Kurda tune bikin li vê dirê ji ber ku Kurdistana Rojava ya bi dev Sûrî ve nêzîka 4 milyon kes di devera Kurdistanê de bûn û bêhtirî wan jî di hundirûyê Sûrî de bûn yanî hejmarek mezin bû dora 35 36 sedî Kurd bûn yanî li gor yanî ewlekariya rejîm ve ev hejmar çêkiribûn. Ev weke dibêjî ecindê ku spartne PKK û PYD desteka wa ye dixwazin vî miletî di vê qeyrana Sûrî ya ku civaka navdewletî yanî bi erkê xwe nare bê û mesela dûvdirêjî hev dike dixwazin di nav vê paristaniyê de vî miletî ji welatî derxin û ew karim bêjim ke va roja jî meselen gelek karê xirab car diçe û ya qîzê çûçik û xortê çûçik pey revandinê ev mesela ji aliyê jiyanê pêdiviyê jiyanê jî gelkî astengî hene. Weke va roja anha min nivîsand jî nû mesela şekirê xwarinê ew şekirê ê ku yek ji pêdiviyê rojaneyê ji xelkê re ew hinceta ku gotin sînor girtiye dibêjin şekir divê em dest deyne ser nahêlin ku kes bela bike ji bazirgana ew bi tenê dest deyne ser û komînê wana Divê ew bela bikin ji bo ku xelk neçar bin li wa vegerin lê ku li wa divegerin jî gelekî dereng dikevê. Aniha meselen xaza ku xelk li cem wana dikoment dikin dibêjine wana piştî meh û nîvekê vegerin yanî wextê mazota sûtemeniya şewtandinê berî meh û nîvekê du meha dane xelkê aniha ew bi dawî bûwa cara duwa nagerên yanî. Yanî elektrîk gelkî bi zehmetiyê bi hindikayî ye. Heta bi avê jî di vê çileyê her vê zivistaniyê de gelkî kêmarî û qut jî dibe. Yanî ez dibêjim yanî ev karê hene cuzek ji karê way giştî ye ê ku dixwazin vî miletî tune bikin û mixabin Encûmena Niştîmanî Kurdî û Partiyê Netewî Kurdî ê ku bi dehê sala xebat kirine di rûyê rejîm de di rûyê planê xirab dijî vî miletî xwe bêdeng kirine. Yani ji watê xwestin bi erkê xwe rabin, bere bi karê eştiyana neyêne rawestandin ji bo wî ku bêjin nebêjin wela vî miletî li ber xwe nede. Çi dibê bere bê bere milet derkeve bi rengekî eştiyana de bibe weke qêrînekî bi xirabûna rewşê bi giştî yên hate ameje pê kir. Te behsa rewşa avê kir, rewşa gazê kir, rewşa nan kir, rewşa şekir kir, rewşa mazotê te kir, astengkirina ku ji xelkê re dirûst dike. Astengiyên ku dirûst dikin ji cotkaran re nirxê samadê giran dikin. Roj bi roj em bêjin krîz zêdetir dibin. Yanî dixwazin berê Rojavayê Kurdistanê bi kwîzekê vekin heta kengî wê PYD, pkk di vê siyasetê de berdewam be û çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Ev ev proje em yanî bingeha proja Amerîkî ya ku levhatina Her du rexa li hevdu bingeha wê li ser esasê ku kesê biyanî derkevin. Ew kesê ku di nav peyriyê de kewadirê pkk divê derkevin. Ji ber ku ev weke dibêjê ecindeyê dijminê Kurda pêk tên di vê dê de û wextê Kurdê Sûrî xwe bi xwe bimên karin yanî rêveberiya xwe bi rengekî şaristanî bi rengekî zanistî pêş ve bixin û weke dibêjê qanîna deynin ji bo li gor meayirê diwelî karibin weke dibêjê paqijî xizmeta gelê xwe bikin û û devera xwe biparêzin heta ku çareserî giştî ji krîza Sûriyê bê dîtin. Yani heta wekî ev kesê yani binerîna te ji ber çi PYD vê stratejiyetê li Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne? Çawa? Ji ber çi vê stratejiyetê li Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne PYD? Ev teban em tev de zanin ku rejîmê mafê Kurda xwarine yanî her çar rejîm arî hev dikin ji bo wî ku karibin vê mesela Sûrî mesela Kurdistanî. bi dawî bikin. Yanî li Kurdistana Başûr ew hewldan heye û li Kurdistana Rojhilat û Kurdistana Bakur jî ew jî vala kirin devera Kurdistanê gişt û Kurdê me terqanin bal Rojavayê Kurdistana Bakur de yanî mabû ji wan re ya Sûrî ya Rojava ew jî di vê qeyranê de dixwazin wê jî bi dawî bikin û tê de yanî bi ser ketin bi rastî. Yanî anha li ser milê tevgera siyasî ku vî tiştî nema pejirînî, nema tê tehemûl kirin yanî miletek tê qirkirin, tê wêrankirin em dengê xwe bilind bikin li Ewropa, li vê derê, li her dever em bêjin ev nema yanî miletek tê tunekirin em hewar bikin cîhanê divê parastinek ji Kurdan çêbê divê yanî weke çawa li Kurdistana Iraqê di 92 de yanî firandina balafira li ser azmanê Kurdistanê qedexe bû karîbûn xwe îdare bikin li vir jî gelek tiştî wilo çêbê yanî bes pêwirdarek navdewletî miletê me biparêzê yanî piştî dagirkirina Efrînê ji qibirê Tirka ve û Serêkaniyê û Girê Spî ev jî tev de netîce Kurd ne li ser hev in dijmin planê xwe di nava dimeşê. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Hesen Salih endamê Komîta Siyasî ya Partiya Gel ya Kurdistanê Sûriye îro mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te.